Gelo hûn qet fikirîne ku hûn ji her kesî cudatir in? Hûn fikirîne ku hûn kesek taybet in ku bala mirovan bikişînin û dikarin cîhanê biguherin? Ji ber ku hûn jî wisa bin, hûn dizanin çi hatine serê min û min çi hîs kirine. Tu dikarî dest pê bikî Flint? Pirsgirêka herî mezin a civakê çi ye gelo? Binkên pêlavan. Min loma pêlavek bêbinik çêkir. Pêlava sipleyê. We dît? Ê tê çawa ji piyê xwe derxî ser goliko? Gêjikê heram dixwaze be kesekî jîr lê nikare. We. Min ew roj dixwest ku ez biravim, lê mirov nikare ji lingê xwe bireve. Ew kî sardalye bi sobarê nizanin kurê min. Bi peyvê maşîvaniyê nizanim bavo. Ka min çi got? Ez ê pê re biaxivim. Şêrîno, Biya min pêlavên te gelek xweş çêbûne. Her kes henekê xwe pê dike. Pê çi bûye? Bawer im her kesî henekê xwe bi wan jî dikir. Lê vê yekê wan nesekinand. Min ê ev di rojbûna te de bidava te. Lê kerem ke. Ayla, gomlekên li bera çwarê. Zanist li vê li xwe dikin zayê. Hey, tam li min hat. Hewcedariya cîhanê bi cudabûna te heye Filît. Dema tu mezin bûyî wê tam li te were. Dizanim ku tu yê rojekî karên gelek mezin çêkî kurê min. Piştî wê demê ez bûm mirovekî gelekî mezin.